Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Hevaltiya Rast û Helal. Hevaltiya Rast û Helal. Ez pêvî me em sûdê jê bigirin. Di gundê Berojê de sê xort diman. Reşo, Bozo û Sûto. Simbêlên wan her sêkan nû xwê dabû. Dengiza kûr ji bona wan li çogê bû. Debayê xortan timî gur e. Reşo û Bozo û Sûto hevalê hev bûn. Di gundî de qet ji hev nediqetiyan. Siwarbûna hespî tevayî hîn bûbûn. Bê minet xwe li ser pişta hespî digirtin. Di avêtina guleyan de jî qusûra wan tune bû. Bi gotinekê êdî xortine li ber zewacê bûn. Yê mîna wan ji zû ve daweya zewacê dikirin. Lê wan hîn qencî û xerabiya dinyayê nedizanî. Ev her sê heval heta derengiya şevê li ser zinarê, li jora gundî rûdiniştin. Stêrk dijmartin û xem û xeyalên xortaniyê didane ber bayê. Reşo, Bozo û Sûto ji gundê xwe qet derneketibûn. Der û dinya nedîtibûn. Carna ew diçûn odeya li nav gundî. Di mala axeyî de li bin piya odeyê rûdiniştin û guhdarî li gilî û gotinên mezinan dikirin. Gelek caran wan navê bajarê Amedê, Diyarbekirê, bihîstibûn. Gundiyan timî jê xeber dida. Behsa meziniya wî bajarî dikirin. Pesnê sûra bajarî û xanî û mizgeft û şaneşînên wî didan. Ew jî Reşo û Bozo û Sûto ji wan re bûbû xeyal, herin Amedê û têr bigerin. Rojekê mezinên gund rûniştin, bi hev şêwirîn û ji bavê her sêkan re gotin, Filan kes, lawên we şikir êdî xort in maşallah gihiştine ber pozê we. Bi hev re jî hevaltiyê dikin. Amed bajarekî xweş û şêne lawên xwe bişînin bila tevayî herin li wî bajarî bigerin. Belkî qencî û xerabiyên dinyayê nas bikin û vegerin bên, gotin ê çi heye bila herin. Reşo, Bozo û Sûto çi kirin? Rabûn helaw, poxîn, pêxûn, kate hemî çi tiştên baş di malê de hebûn bi xwe re hildan. Di destmalan de pêçan. Kirin xurcezînên xwe de, xurcezîn jî avêtin ser terkiya hespan. Û heydê Amedê tu li ku yî em hatin. Serê hespên xwe berdan. Ajotin çûn. Çûn xêle erd derbas bûn westiyan. Li ber kaniyekê rûniştin. Nanê xwe derxistin, xwarin, dîsa dane ser rê û heta êvarê çûn. Li wan bû êvar, fikirîn Amed dûr e. Em îro nagihîjinê. Em ê îşev di gundekî de bihêwirin. Sibehtirê dîsa bi rê bikevin û herin. Li ser rêya wan gundek hebû, çûne nav gund li deriyê malekê xistin. Derî qîzek nazik û bedew vekir. Qîzik yek wisa rindik bû, te yê bigota heyva çardeşevî ji ezmana peyayî ser erdê bûye. Dilê her sê hevalan ket keçikê. Xort çûn hundir. Bavê keçikê qedrê mêvanan girt. Kulav, doşek raxistin. Be'lîf, naz be'lîf danîn ber pala wan. Reşo, Bozo û Sûto ji xwe re hêsa bûn. Wextê şîvê hat, dê şîvê deynin. Xweyî malê got, Ka hela ez hevaltiya wan biceribînim. Xweyî malê gazî Reşo kir. Bir derve got filan kes, ez li we dinihêrim hûn hevaline baş in. Wekî hev in. Lê ez nikarim tê derxim ka kîjan ji we mezin e. Ku li gorî wê jî ez qedrê wî bigirim. Reşo di dilê xwe de got, Eva heye tune ji xwe re li zavayekî digere. Qîzka wî encex babetî min be. Got Apo, Ew her du yên din xulamê min in. Hesab ke kerên min in. Ez çi bibêjim bi gotina min dikin. Ew tevî min dora sifriya wê li dora sifriyekê rûnanin. Xweyiyê malê got baş e kerem bike here ciyê xwe rûne. Gavekê bi şûn de bavê keçikê gazî Bozo kir. Bir derve, got xortê delal, ev bû sê çar saet hûn her sêk mêvanên min in. Yek we di ser yekî re ye, ez nikarim tê derxim ka kîjan ji we mezinê hevala ne. Wekî li gorî wê li gorî wê jî ez qedrê wî bigirim. Bozo da aqlê xwe di dilê xwe de got, him heye tune, Xweyiyê malê dixwaze mezinê nav me nas bike. Go qedrê wî ji yê mayîn zêdetir bigire. Got Apo rêya ez lê diçim her du hevalên min wekî kûçkên min didin pey min û tên. Ciyê lingê min lê ye ji serê wan zêdetir e. Xweyiyê malê got, Kerem bike tu jî here rûne. Bozo çû rûnişt, xweyiyê malê vê carê gazî Sûto kir. Bir derve, got kurê min, ka ji apê xwe re bibêje Kî ji we hevalan ê mezin e? Ez pê re wekî mezinan xeber bidim qedrê wî bigirim. Sûto got Apo, ev bû çend sal e em hevalên hev in. Ez hevalên xwe baş nas dikim. Aqlên wan ji yê min zêdetir e. Her du jî di ser min re ne. Ez nikarim navê yekî bidim, tu dikarî qedrê her duyan ji yê min zêdetir bigire. Xweyiyê malê got baş e, tu jî here rûne, bavê keçikê çû aliyê koxê û ji qîza xwe re got sê cûrê xwarinê çê bike. Keçikê di sêniyekê de giya, kereng. Tiştê ker dixwe danîn. Di sêniya din de hestî mestiyên kotî go davêjin ber seyî danîn. Di sêniya sisiyan de xwarina baş layiqî axa padîşahan danî. Destmal raxistin ser her sê sêniyan û anîn danîn pêşiya Reşo û Bozo û Sûto. Reşo destmal ji ser sêniyê rakir. Dît xwarina keran danîne pêşiya wî. Bozo destmal ser sêniya pêşiya xwe rakir, hemû hestiyên kotî ne. Xwarina se û kûçkan danîne ber wî. Sûto destmala ser sêniya xwe rakir, Ya Rebbî çi naz û ne'metên xweş li darê dinyayê hene, hemû anîn danîne ber wî. Her sê heval ecêbmayî man. Li çavên hev nihêrîn. Li çavên xweyiyê malê nihêrîn. Xweyiyê malê got. Lawên min, hûn çima ecêbmayî man? Kî ji hevalê xwe re çi bixwaze, ew jî tê pêşiya wî. Hûn xort in, we hîn qencî û xerabiya dinyayê baş nas nekiriye. Bila ev yek ji we re bibe ders. Ku hûn ji vir û hade di hevaltiyê de ji hev re rast û hev û helal bin. De îcar kerem bikin nanê xwe bixwin. We çi ji hevalê xwe re xwestiye, Xwedê ew jî aniye pêşiya we. Dîwaro, de tu bibêje. Di hevaltiyê de em bi hev re çiqas helal in. Hevaltî heye ya ser rê ye, hevaltî heye ya ser mal û milkê dinyayê ye, hevaltî jî heye ya ser bîr û baweriyê ye. Bingeha hevaltiyê helalî ye. Hevaliya me bi hev re çawa ye? Dîwaro tu bibêje. Hevaltiya rast tişta herî xweş e. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Ez spasiya guhdar û bîneran dikim û spasiya hevkarê xwe Şêrîn û Mihemed li ser weşana zindî û kontrol dikim û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.